Silav bînerên xweştevî, xêr hatine bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Ez Herêz Xendan im. Roja Şembiyê stranbêjeka navdar ya Amerîkî Whitney Houston koça dawî kir. Nûke jî hinek pêzanînên pitir derbarey wê. My heart is blue, cause you have no clue how I miss you. Termê stranbêj Whitney Houston li roja Pêncşembê ji bajarê Los Angeles re gihande New Jersey. Polîsên Beverly Hills got termê Whitney li roja Şembê 11 meha du li nav banî hemama hotelê hatibû vedîtin. Hêj piştrast nekiriye sedema mirina wê çi bûye, belê lêkolîn her berdewam in. Roja Şembê 18 meha du demjimêr 12 nîvro behiya Whitney hate danan li bajarê Newark li wîlayeta New Jersey li dêra Whitney demê zarokatiyê diçûyê bi navê New Hope Baptist. Ji bilî malbata wê hindek hevalên wê yên navdar li wêrê amade bûn, wek Clive Davis ku mamosteyê wê bû yê musîkê, akter Kevin Costner ku li filmê Bodyguard digel wê kar kiribû, Stevie Wonder, Alicia Keys û her wisa hevjînê wê yê berê stranbêj Bobby Brown amade bûn. Whitney roja Ekşembê 19 meha du hate veşartin li Westfield, New Jersey bi rex bavê xwe John Russell Jr. Herçende behiya Whitney bo hemî kesa li seranserê dinyayê hate weşandin bi rêka înternetê û televîzyonê lê belê tenê malbata wê li rêwresma veşartina termê wê amade bûn. Wa heye mirina Whitney Houston li ber zêde vexwarina alkoholê û dermana bît. Çendîn hunermendên din li Hollywoodê li ber heman sedem koça dawî kiriye. Wasa dê te bawer kirin ku Whitney Houston koça dawî kir ji ber têkelkirina dermanên doktora bû nivîsî digel vexwarina alkoholê. Lê ew yekem navdara Hollywood niye ku husa zî ji ber vê hindê dîmahîk bijiyê wê hat bît. Stranbêja li dîmahiyê Amy Winehouse li temenê 27 salî ji ber zêde vexwarina alkoholê mir û her wisa akter Heath Ledger ji ber wê sebebê çû. Navdar Sharon Osbourne yekem kes e ku hunermendên din pal didet daxwaza alîkariyê bikin demê bînin wan jî ev nexweşiye hene. Ew dibêjît kes qedrê hunermenda nagrît heta ew demê koça dawî dikin. Hindek ji wan hunermendên diyar e alîkarî pêdivêt, aktres Lindsay Lohan e û Demi Moore ku niha li navendeka taybet e bo çareserkirina nexweşiya wê ji ber karînana beng û mixadderat û alkoholê. Wa heye mirina Whitney Houston di hunermendên din pal det ew yên alîkarî pêdivêt heta ew jî wek Whitney Houston Hollywood nehêlin. Niha jî diçîne peyameka dilxweşiyê. Stranbêj Adele li xelatên Grammys. Êvarek pir stêrên musîkê bûn li 54emî xelatên Grammys anku Grammy Awards. Ew stranbêja pitir ji hemiya serkeftin bi dest înay, stranbêja dengxweş Adele bû. Wê şeş xelat birin ku du ji wan bû strana salê û ya dî jî bû albûma salê bi navê 21. Adele bi vê çendê bû şeşemîn hunermend ku şeş xelatan di şevekê de bi dest bînî û her wisa herî gençtirîn stranbêje li temenê 23 salî ye. Demê wê xelatên xwe wergirtin wê got zor spas ez xeyrî mayme. Stranbêja Brîtanî her wisa strana xwe ya navdar Rolling in the Deep pêşkeş kir ku hemî bi çepik rabûne ser pêt xwe. Bi rastî Adele hej jî hindê bû. Niha jî bîneran demê peyamên Kurd hat li ser navdarên li Amerîka. Li gor peyamên BBC News aktres Naomi Watts di rolê Şazade Diana ya Wales leyzît li filmeke nû bi navê Caught in Flight. Ev filme li ser salên dawiyên yên jiyê Diana. Victoria Beckham pîta serekî bi xwe rakêşa li heftiya fashion li bajarê New York. Dîzaynera cilûberga ku berê stranbêj bû, şiya rexnekarên navdar razî ket bi stylê leşkirê xwe. Hevjînê wê yarîzana topa pê David Beckham li wêrê bû piştevaniya wê biket. Akter Ryan Reynolds û Denzel Washington li ser filmekê nû yê action kar dikin bi navê Safe House. Denzel rolê karbidestekê berê yê CIA dileyzît ku dest li karên xirab dayne û Ryan karbidesteke ku hewl didet wî bikete zîndanê. Bînerê xweştevî gelek spasên gel me wan bo bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.